Silav û rêz hevalên hêjar û bi rûme hêvîdarim kî derê ne bextewer û serkeftî bin. Em beşa vîdeoya xwe ya sê ku Swîsra de em dîsa were parve dikin. Em dihûnê ji Lunginê em Lunginê hatine vê derê ev dera Interlake. Ez hatime vir ez min dixwest ez dîsa hotêlê nîşanî we bidim ema ez hez nakim reklama hotêlê bikim. Bi rastî hotêlê wê derê gelek qedîmî min e yanî tu bêjî luks hotêl. Em ê niha derbazî gundekî bin ew gund navê wî Lauterbrunnen e. Lauterbrunnen ev der nêzîkî sînorê Îtalya ye û her wisa zimanê Îtalî gelek xeber didin wê derê. Her wekî sîstemeke Îtalî hatiye çêkirinê hevalno. Em bi hev re bin hêvîdar im ev vîdeoya jî bi dilê we be ema ez bawer im ku bi rastî em cihê xweştir nîşanî we didin hetanî vê gavê û nebûne endamê rûpela me bibin endamê rûpela me bi rastî vîdeoyê xweştir ji tên. Em bi hev re bin em herin bizanin ka ew gund çawa ye. Belê hevalno em hatine gundê Lauterbrunnen. Lauterbrunnen vê derê gelek turîst hatin ku wekî me gotî beşê xwe yê dinê de çunkî ev cihê dinê ku me nîşanî ve dayî verev parve kirî û her wisa bi rastî gelek turîst nebûn gelek xelkê Swîsî hebûn me her didîtin ema wê derê na. Vê derê em lê dirinin her turîstê ku ji dinyayê tu hez bikî hatine vê derê. Ez nizanim sebeb çi ye sebeba vir xaşîtiya vir Ji bo min yanî tişta ku ez dibînim beşa me ya dudê gelek xweştir bû yanî ew cî gelek xweştir bû yanî bawer bike temam ez gelek cî vir çûm Swîsra çûm ema ev de yanî ciyekî yanî her kesek jî zawqa xwe heye her kesekî kêfa xwe tiştekî cîkê lê belê ez ewê jî bêjim ev eva nêzîkî nêzîkî sînorê Îtalya ye vê derê zimanê Îtalya û Îngilîz bi kar tê zimanê Deutsche Sprache yanî qise nakin Almanî xeber nadin ji ber hindê ew kesê ku tê vê derê Lauterbrunnen Dibî zimanê îngilîsî yan jî îtalî bizane. Her wisa hevana em dîsa jî dibêjine ve vê derê şelale heye. Şelale bilind tê erdê gelek kes çûne ber şelaleyê fotrafê xwe dikişînin, resmê xwe dikişînin, her wisa vîdeo dirakin û vê derê jî ez bêjim qetar heye yanî Qetar ez bijim tişta ku meşhûr e yanî nav dengê vê derê qetarê ke ye. Tu siwar dibî diçe serê vî çiyayî careke dinê serê vî çiyayî paş ve divegere. Yanî tişta herî ew ka vir ev e. Sîstema vir ya sîstema xaniyan malan ez dibêjim ez lê dinêrim gelek bi sîstema îtalî hatiye çêkirin. Yanî ez dibêjim ew e Swîsra cînarê çar welata ye, welatê Almanya ye, welatê Îtalya ye û welat Fransa ye û her welatê Awusturya. Û her wisa her beşê ku meselem nêzîkî sînora zimanê vî derê dizanin, yanî zimanê vir dizanin. Çar, çar yanî sê zimana dizanin, Fransî dizanin, Îtalî dizanin û Deutsche Sprache dizanin yanî Almanî. Em herin bibînin ka bizanin çawa ne ev dera. Spasî ji we dikim, hêvîdar im kî derê ne. Dîsa hêvîdar im ew vîdeo bi dilê we be. Ji bîr nekin her dem ez dibêjim vîdeo me parve bikin, like bikin. Em herin kam zana em ê îro hene kî derê. Ev şelala vir ew kesane hemû ji vir ser dikevin diçine vê şelalê bibînin yanî ew şelala bilind bibînin. Vir hetanî vê tu peya diçî paş hingî tu derçika ser dikevî diçeyî heta tu diçî digijî bal şelalê hevalno. Hevalno rastî eva 4-5 roj em vê derê ne yanî germayê vê pilê pilê germê 35 35 e gelek germ e yanî tu bi zorê rê der diçî 35 yanî hetanê Xwe zanî yanî Kurdistana me ya Başûr zanî Hewlêrê. Hewlêrê wellahî hevalno hincik cara dibe 50 yanî bawer bike tu ew qas aciz nabî. Hema vê derê 35 e tu gelek aciz dibî bêhna te naderkeve ji ber germayê. Em diçin hevalno Xwedê ji bo hem vîdeoyekî xweş ez dixwazim derkeve. Rastî hindekî dibî tu bi meşê wey ema cihê meşê jî zêde bilind e yanî vê derê min fikir kir. Min fikir kir ew dera dereçik in yanî tu pê dereçika tê ser bikevî. Hema na her wisa rastî ye. Tu vê rastiyê ser dikevî. Yanî kesî pîre mêrê feqîr nikarin vê derê. Ji bo wan zehmet e. Hema genc problema wê nîne. Rastiyan. Gelek germ e germ. Yanî ne normal e. Germa wê insan difetisîne. Hevano ev dera di qedeke xweş ser dikevî tê vê derê tunêlek çêkirine. Yani ev dera dibe tunêl hema ji tunêlê de çi bakî hênik tê. Ah. Were bakî gelek xweş ji tunêlê û wallah wekî siblî tê. Ama vir xweş e mesela. Yani lê birênim. Ev e ez çend carî ji bas dikim ji vîdeoyê xwe de. Belkî çendîn çendîn ciyê hinekî ne ji Kurdistanê de hene. Ew kesane belkî hindek kes hene ji sê çar welatê din rabûne hatine ji bo xatirê vî şelala bilind. Evan wextê ûn tunelê xilas dikin dereçkek tê vê derê hûn ser dikevin cemaet ew qas zêde hat ku bû trafîk. Erê bi Xwedê. Belê heval. Her wisa em ê ser dikevin kanê axira me yê bigije kî. Wallahî niza axira me yê bigije ku. Çünkü cemaat gelek zêde hatiye pêşiya me tê. Cemaat gelek kes heval çünkü fotoğrafa xwe û resmê xwe dikişîne her vîdeo dikişîne ser hemdê xwe diçin. Gelek kes pişt me sekiniye û gelek kesî beramberî me sekin. Ev dera ji her av tê ve tê de tê ji sere. Ev dera axira şelalê ye yanî. Ev cemaata hemû çûye mesela bin şelalê de sekinî ne. Ev axira şelalê ye. Gelek kes diçine tam jor e û hindik didarkevin em jî ser dikevin. Yanî yek bi yek rê didine hev ku fotoğrafê bikişînin, resma bikişînin, vîdeo bigirin. Valla em her wisa berdewam in nizanim axira wî gihîşte kî derê îla çi melûm nake çünkü gelek kes ji bo xatirê ev hinder rê hatine ku vê derê eksê xwe bigirin û fotoğrafê xwe bigirin û hindekî gîro dibin. Her wisa pişt me jî ew hinde insana nehene. Heval Peki hûn bibînin gelek kes pişt me sekinîne. Ana tiştekî herî baş eger hûn dibînin xel hemû sira sira pê hev diçe yanî kes sira kesê naderkeve û kes sira kesê nastîne. Yanî kesê ku diçe fotoğrafê xwe dixwîn kişîne dizvire kes kesê aciz nake û zû be ez ê jî zû bim tu zû be ez ê zû bim ew tişta vê derê nîne. Her kes hêdî hêdî. Belê hevalin wekî dibînin alim têne xorê yanî ew kesê ku çûnî ev dera dîtinî gihîştinî dawiyê. Em ji vanê hatin gihîştine dawiyê Wekî ku hûn dibînin hevalno ev dîvarane yanî ev zinar û kevir bi dest hatine çêkirinê yanî belkî em bêjin salek du sal wext girtiye hetanî evane hatine çêkirinê ji bo xatirê ku ciyê xwe varê xwe bikine cî turîstî xel gelik bên. Mesela em bêjin wekî kesê youtuber wekî kesê ji sosyal medyayê de ew kes gelek tên vîdeoyê vê derê dikişînin gelek kesê turîstî tên van cihane dibînin eva jî van re behrekî gelekî mezin e ku perekî baş tîne welatê wan a. Ji ber hindê jî niha em hatine binê vê avê de ev şelala ji xwarê tê yanî ser ve tê xwarê. Lê belê çê nekirine heta binê şelalê de çunkî av tê eger zêdetir çêkî bana biçûna binê şelalê vê çaxê xelkê nedikarî here vê derê çunkî avê bate ser serê xelkê. Hetanî nêzîkî şelalê çê kirine ku xel bi ciwanî here vê avê bibîne ku çawa tê xwarê. Her wisa hûn dibînin. Xelî fotrafê xwe resmê xwe dikişîne ku axirê ev kesî ku pişt me ne hemû sekinîne benda me ne ku meselem em yan jî ew ne vîdeoyê xwe bikişin resmê xwe fotrafê xwe bikişin ku herin hindek kesê dî werin ewê jî telefona xwe da min ku ez fotrafê wan bikişim min jî fotrafê xweşik ji wan re ji bo wan kêşand her wisa hûn dibînin hevalin xel hemû bi vî şiwazê tê vê derê dibîne ez dixwazim Her me hindekî nêzîk nîşanê ve bidim. Newzad nêzîk hevano ev dera wisa ye. Niha hûn dibînin av tê xwarê, ji aliyê dî jî avekî zêde tê, ev aliya jî avekî kêm kêm dilop dike. Me xwest em were bêjin, pare bikin hevano avekî, rêbarekî xweş e. Em wisa derbas bûn, ev saya ji bo hatiye vê derê. Ev jî hatiye xwe re vê şelalî binêre, xelka hemû vê derê ne. Em dakeftin hevano, em herin kam bizan em hene kî derê. Ka êdî ciyê xweştir kî derê ne. Silav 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 heval tu çawa yî baş î? Ez li kolanê bajarê Ewropa li keçekê Kurd rast hatim bê xwedê digeriya. Lê min got delalê delalê şîrînê hevalê. Bi xwe dibê malê çi digerî tu vir? Delalê delalê şîrînê hevalê bî kesê bê malê çi digerî tu vir? Lo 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 bira. Belê. Hevano em şelalê hatin hane xwarê ku me nîşanê we da em hene nav bazara wan nav şehrê wan ku em bizanin şehrê wan çawa ne. Em xwe wekî dibînin gelek turîst hatine vir yanî hindik caran mecalê nadin ku otomobîl bên here. Hevano ev dera ez lê dirînim gelek xelkê îtalî hat xelkê di jî qewmê kesê di jî hatine vê derê ema ez lê dirînim gelek îtalî vê derê ne çire çunkî sînorê Îtalya ye. Ciyekî xweş e ne xirab e. Tenê şelala vir hindekî bi navbang bû ev me nîşanî veda. Tiştekî di jî wî derê nîne. Her çar aliyê vî çawa bêjim ev her çar aliyê vî çiya in. Nav çiyakî de. Hevala ev dera eger nizanim niha baş eger bê xuyanê nîşanî ve bidim ser serê vî çiyayî tu eger lê binêrî eger ji kamêrayê de baş bê xuyanê ser serê vî çiyayî spî ye. Tu fikir dikî befr ji ser wî ser çiya heye. Hevala eve ne befr e bi rastî her wisa yanî qudreta Xweda Teala her tiştekî wisa çêkiriye tu fikir dikî berfa spî ser serê vî çiyayê heye. Neelimîne germa gelek kes niha şevê tu verî vir bi hewa gelek hênik be tu werî vê derê bi rastî tu nikarî vir derbas bî ha. Cemaet ev qas insan hene yanî otomobîl ne otomobîl disek tişt kevir nezanî em dizanin em em Îsvîçê ne em Swîsra ne belê ew wallah em dizanin yanî tu her kî derê de diçî ala wana heye wek ku mesela di welatê Tirkiyeyê de te yanî Tirkiye here kîjan welatê tu barkonê de dibînî ala xwe daniye ye yanî pêwîst nake tu hindî ala xwe danî wê derê danî wê derê. Hevalno me hez kir ez şehr nîşa bidim yanî şehr hemû vekî hev e yanî ferq cudayiyek tê de çi ne ku ez meselem heme kolanekî dinê kolanke dinê nîşanê we bidim yanî cadeke dinê nîşanê we bidim ku ferq bike teva cadeqe dinê tiştekî wisa nîne yanî her kesek vê derê diçe tê rexa cadê kafe bar hene rexa cadê kafe bar hene û xer rûdinê çaykî yan jî kafekî dixwe vê ciyê xweş û ew çiyayê bilind dirêne û her ev e yanî ji wî zêdetir Tiştekî din nîne. Em bi hev re bin heval û dîsa me nav şehr nîşanî we da. Hêvîdar im bi dilê we be heval. Em her wisa hindî destê me tê em dixwazin cihê xweştir nîşanî we bidin û vîdeoyê bikişin vere parve bikin. Ez hêvîdar im heta vê gavê ve vîdeoya me xwedekî baş yan jî kêfxweşîke xweş ve lê kiribe. Em spasî we dikin em bi hev re bin ka em ê hene kî derê. Hevalên xwe dizanin ji Swîsra cî me saet gelek bi navbang in. Yanî saet vê derê rastî gelek bi navbang in û pêka pê girtî meselem erzantir in jî. Gelek kes ji bona saeta tê wê derê saeta dikirin. Tiştekî gelek ra ew ka min kêşand eva yê çêlek ku heval in. Eva yê çêlek ku vê derê gelek bi kar tînin. Çunkî vir meselem bînanî gundê me şivan çin in. Çêlekê wan hene meselem ewana dikine istê çêlekê xwe de ku dike zingezing ka kî derê ye meselem herin bînin verin û em niha dest saeta bikin. Ev saet Tîsût. Tîsût jî marka Swîsra ye. Meselem ew saeta Tîsût meselem 445 heye û 565 heye. Yanî franka teqrîben hevano. Frank tewa euro ez bêjime ve meselem sed frank sed frank dike 120 euro yanî bizanine. Ya dinê hevano heye saetê meselem 700 Frankî heye, hezar frankî heye. Em xwe zanin Rolexî ya ve. Rolex vir nebû. Me hez kir ez qîmeta Rolexî bizanim ka bi çendê ye. Wala ew jî çi ne vê derê. Mesela saetê jinika, saetê jinan vê derê heye. Ev ne ji eynî marqe ye. Yanî ev nêsiye 75 erzan in, 79. Hevano ev dera, ev dera ji bi teyarê. Yanî tu dikarî bê vê derê meselem teyarê de. Ez nizanim bilîta wî çend e, ez ê niha pisyarê bikim tu teyarê de te siwar dike, tu diçî wan çiyayê vê derê hene hemî tu dibînî gelek kes zivistana tên yanî gelek kes zivistanê bîne bi kar tînin tên bilîta teyarê distînin lê siwar dibin diçin ew çiyane ev ev zinarê bilind û ciyayê bilind dibînin yanî ber xatirê bes çiyayê. Min got ev e eger vîdyoya me baş here vine hemû berdewam in yanî em tên em ê wî siwar bin. Tiştê baş em ê bikin. Ka ne pisyarê bikim tu xwedê çendê ye? Hevano vê derê qîmeta vê sê hetanê yek heta sê nefera 1265 frank e û vê derê çar nefer 1300 frank e, pênc nefer 1610 frank e. Hevano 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 20 deqe deh deqe û her wisa eve çi ye? Yanî tu tu çi dikî? Tu vî perî didî hezar û çendî tu diçî carekî te dibin tûrekî te dixin tu tî vî derê. Evan her wisa min got ev e. Eger laykê me bibe 50,000 o min çi lê kiriya. Like me bûne 50,000 ez soz didim ber ez bêm bi teyarê swar me hemî derî nîşanî we bidin. 50,000. Dê lê din niha like me bikine 50,000 ku em bên carekî nîşanî we bidin. Ev e ne jî hevalno heta tu dikarî vî ji swar bî. Her tiştek vir heye. Temam hevalno. Dê like me bikine 50,000 ku devran here evan çiyayê wê derê hemî were nîşan bide. Dê werin ka. Hevalno em hatine vê derê ew dera rastî çemekî yanî rêbarekî nizanim rengê wî bi rastî gew e. Ava vir bi rastî me 3-4 av dîtin. Her avekî rengekî cuda hebû û her wisa vir jî ew kesane gelek kes têne vê derê bi zarokê xwe bi ewê xwe piçûk hene ew bi qayîqê piçûk evane yanî lê siwar dibin ji nav vê rêbarê de diçin hetanî gundê dinê jî. Rastî tiştekî gelekî entîqe ye ev rêbara me hetanî vê gavê Xwedê wekîle min çi wextî min rengekî wisa av nedîtiye. Yanî qudreta Xweda Teala bawer bike gelek gelek tiştekî tiştekî cuda ye ha hevalno. Belê hevalanê hêjar û birûmen me vîdyoya Lawta Bixûnê me xilas kir hevalno. Çunkî bi rastî Lawta Bixûnê ciyê ku me nîşanî ve da we xwe dî tenê şelalek hebû ew şelale me nîşanî we da hindek bajar û zêdetir tiştê enteresanê baştir çi nebû ku em were para bikin hevalno. Em hatine gundekî dinê ew gundan nayê wê Lawka bixonin. Eger lawka bixonin tiştekî xweştir jî hebe em ê were para bikin hevalno. Ji kerema xwe hevalno. Bibin endamê rûpela me rûpela me bîr nekin. Eger hûn dixwazin cî wisa xweş cî wisa xweş bibînin bibin endamê rûpela me rûpela me like bikin her wisa min got ev ji bin vîdeoya me de hûn eger bûne endamê rûpela me vê alî zengilê keye evê zengilê jî lêdin ku her wextî ku vîdeoya xwe em bela dikin yê nû ku hûn jî pê bihesin. Hevalno, bimîne di xweşiyê de heta vîdeoyeke dinê gelek spasiyê xwe ez ji we dikim herdem serkeft û bextewer bibin. Eger her tiştek jî hebe kerema xwe commentê me de binivîsin. Xeletîke me jî hebe bi mesaya xwe û me biborin. Gelek spas ji bo we.